ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guhdarê hêja, evro em dê behsê du denga kin, ev dengê tenê her du mel'ûn in ku le'neta Xwedê Teala yê ketî ser van her du denga. Û ev dengê tenê gelî bira çêdibit evroke gelek ji nav me de gulê dibin, belê nizanin ev her du dengê tenê mel'ûn in ku le'netê li wan hatî kirinê. Pêxember aleyhî selat weselam dibêjit, Sewtanî mel'ûnanî fî dunya wel axire. Bêjit du dengê teyn, ev her du dengê tenê mel'ûn in, le'netê lê hatî kirinê fî dunya wel axire, di dunyayê jî de her wesa li axiretê jî. Êk ji wana mîzmarun înde nî'metîn. Evo henê gelî bira noke gelek ber belav e di nav me de. Ew e demê Xwedê Teala nî'metê li gel te biket, nî'metekê bidit te. Tu rabî ser vê nî'metê re tu gunehê bikî. Vêca kîj gunehê? Yanî bo nimûne noke kesekê jinek bi xwe îna û jin înan eve nî'meteke Xwedê Teala li gel kirî, dê rabe çi ket? Daholê û zirnayê û mosîqê û şaira înet lê bidin û bireqisin. Ev dengê henê Pêxember dibêjit aleyhî selatu wesselam mel'ûn e. Vêca ev rûke demê tu dawetê dikî, tu jinê bi xwe diînî, ev mosîqa tu lê didî, ev daholat ê te lêdanê, ev dengê henê yê bilîlê, herwesa zirnayê û daholê û ev cîhazê derketîn mîmorî dikit tê de û flaşî, ev dengê henê Pêxember dibêjit aleyhî selatu wesselam mel'ûn in dinya û di axiretê de. Vêca heger dengek mel'ûn te deyna digel wê ni'metê, tu yê çi xêrê ji wê ni'metê bînî? Lazim e ser te demê Xwedê Teala ni'metekê li gel te biket, ev ni'meta henê tu parêzî, tu şikra Xwedê Teala bikî. Yan kesek Xwedê Teala dê sarekê bi rizqî ket, ev sare jî ni'met e. Demê bikiret yan piştî bikiret stran û mosîqe berdewamê ser in. Eve jî mîzmarun înde nî'metîn. Eve jî dikevite di bin wê çendê ve însan daholê û mosîqê û strana deyne ser demê nî'metê. Vêca însan hişyar bit gelî bira. Hişyar bit ev dengê henê le'net yê lê hatî kirinê mel'ûn e. Yan demê em xwarinê dixwin gelî bira. Ev xwarina henê ni'met e. Belê di ber xwarinê re dengê daholê, dengê mosîqê, dengê strana yê diêt. Ser têştê, ser firavînê, ser şîvê, ev şîva henê, ev têşta henê ni'met e. Erê baş e, ew çi mûsîqe di ber re? Ew çi stran e di ber re? Eve jî mîzmarun înde ni'metîn, dengê dahol û zirnayê, herwasa mûsîqê li demê Xwedê Teala ni'metê li gel mirovî diket. Ni'met keyf û xweşîn e. Demê Xwedê Teala keyf û xweşiyekê bide te û ni'metekê li gel te bike, tu vî dengî lê nede. Ev dengê henê mel'ûn e. Belkî bêje Subhanallah, Elhamdulillah, Ya Rabbî Elhamdulillah te ev ni'mete li gel me kirî. Da bereket bikeve te wê ni'meta te û da Xwedê Teala bo te berdewam zêde biket. Herwesa gelî bira we rannetun inde musîbetîn. Demê Xwedê Teala musîbetek da êkê, nexweşiyek îna serê êkê, dê rabin qêjiya vedin, hewar hewarê kin. Dengê xwe bilind kin, yanî hemî alem zanin ku evê heye qêjiya ve di sebeb çî musîbetekê hat serî. Dê sîngê xwe qet kit. Dê pirça xwe qusînit. Dê deynite nav çavê xwe û vê ca strana dê pê bêjit. Demê mirinê. Stran li dîv stranê kaşê ve ev dengê henê xweş e. Ev dengê henê dibêjinê werennetun inde musîbetîn ku ev denge ye ew ê pêxember dibêjit aleyhî selatu wesselam sewtanî mel'ûnanî fî dunya wel axire. Ev dengê henê mel'ûn e dinya û di axiretê de. Vêca pêtivî ye ser me demê musîbetek bê serê me em qêrqêrê û qêjqêjê nekin, ber sîngî di xwe nedirînin, lawik û malawika bi mirî nebêjin û pê de biçin û qesê di kirê dibêjin, nexêr ev dengê henê çênabit. Ev dengê henê çênabit. Demê musîbetekê xweştiviyek te mir, bêje înna lîllah we înna îleyhî racîûn, ya Rabbî elhemdulîllah te ev nî'mete bi rizqê me kirî. Ev e dêv min fayde kir. Ema tu bikî qêrî û hewar, bizane ev dengê henê dengekî mel'ûn e, naçêbit însanê bisurman we biket. Di vê hedîsê de bo me diyar dibit gelî bira, demê Xwedê Teala nî'metekê li gel te biket, Tu dest pê neke bi mûsîqe û zirnayê û strana. Ev dengê tenê mel'ûn in. Û demê Xwedê Teala musîbetekê bide te, tu dest pê neke bi qêr û qêjiya û dest pê bike bi sebrê Xwedê Teala. Sebrê xwe bi Xwedê Teala bîne. Yanî sebrî bikêşe ku Xwedê Teala bêhna te fireh bike. Ne tu rabî qêrqêrê û qêjqêjê bikî heta sibe tu qêrqêrê û qêjqêjê bikî çû nazivirit ve. Îca te divê sebrê xwe bikêşe bo te xêr bê nivîsînê te divêtin qêriya ve de guneh bo te bê nivîsînê.